19 siyasetvan û aktivîstên ku hefteyek berê di operasyoneka terorî de hatin girtin roja dişemê ji bo 14 kesan biryara girtinê hate derxistin. Piraniyê wan rêveberên HDP û DBP bûn. Piştî biryara girtinê, Platforma Ked û Demokrasya Amedê li taxa ofîsê çalakiya protestoyê derxist û bi daxuyaniyek girtina hevalên xwe şermezar kirin. Hate destnîşankirin di dema îfadeyan de polîsan gotiye qaşo bîranîna Helepçeyê. Her wiha beşdarbûna bîranîna Helepçeyê ya Şêx Saîd, Musa Anter û Vedat Aydin jî weka delîlên sûcî hatine destnîşankirin. Bütün dünyada Halepçe'nin katliam olduğu kabul edilmiş. Hemû cîhan kuştinkariya Helepçe naz dike. Lê li dema îfade ji hevalên me yên bejdar wergirtîn polîsan gotin qaş û komkujiye, lê em dizanin ev e nîşana paşxana têgehiştina we ye. Bîranîna Musa Anter. Bu salayê mîna payî mecûbanê hatin qetil kirin, her sal bîranîna wa tê kirin, lê belê hîna îktidarê payî wan nedîtiye. Îro operasyona li ser hevalê me çêbû, 14 hevalê me bêhuquqî, bêahlaqî hat girtin. Pêvaji tiştê ji wan dipirsin, dibên kî sözde Helepçe qetliyamê. Dora çalakvanan girt, demdem alozê ji derketê daxuyanî bi dirûşim û çepkan bi dawî bû. Ji 14 kesên ku hatin girtin yek jî siyasetvan Bayram Bozyel bû. Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Bayram Bozyel piştî îtiraza avukatan şeva duşemê hate berdan. Hema hincet ji wî re jî hatiye destnîşankirin. Wî li ser girtina xwe preskonferansekê li darxist û dazanîn di hin çalakiyan de bi HDP re kar kirine weke kampeyna ziman û hevkariya bi HDP re weke sûc hatiye dîtin. Me yekdû me berê hevalê pakê bo Şêx Saîd bîranînek çêkirin, ez beşdarê wî bûm. Li gor wan sûcek bûn tabii. Çendek berê ev hevalê me PDK Bakur, Pêl Kurd, Tevger, PKK, PAK û PSK me ji bo Helepçe li vir aynî me li vir daxuyaniyek da. Ew bû sûc wek li hemberê min hat bikaranîn. Me PSK wek li hember operasyonê Sûriyê me çend daxuyanî dabûn. Ew wek îddia ji bo me hat gotin. Bi baweriya Bayram Bozyel ev helwest gefeke li ser partiyên Kurdistanê. Yani çıra kiryarê ku em nakin em ji wî hesab ji me tê pirsin. Yani ev politika bi qenaeta min polîtikayekê bi zanaye dixwazin yani ev cemeta ku em bêjin em pênc qolî, şeş qolî evê ku îro derê me ne, evê ku şîdetê naparêzin, evê ku heta meşrû netewî teqîb dikin. Bi van hewayên dixwazin çavê wan bitirsînin. Yani pir ji bo min ev ya zelal e, berê jî min digotin evê meselê jî teyîd kir. Ama car dixwazin qulpêk bi me ve bizelqînin. Yani hûn ber deriyê HDP da çûne yan we merhebek daye wan yan efendim tiştekê din. Mesela ew kampanyaya ziman ku HDP jî têdaye min got em HDP re kar dikin elbette ki. Partiyê legal meşrû kî hebe em bitikin. Em sirê karin CHP ra jî bidin bisînin, em karin em bî partiyan ra bidin bisînin. Ev ya sûc nine gune nine. Kurtî mesele wisa ya valno. Hacı Can Farxîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.